Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de him temaşe dike him jî guhdar dike. Îro em bûne mêvanê gundê Kevra, ji xwe mêvanê dayika xwe ne jî, dayika me jî ne dûr e. Bi çi awayî tim û dayim xwe digihîne radyo, him guhdar dike û şopdara me ye jî. Me xwest tim û dayim wekî ku çawa ew li jiyana dayikê temaşe dike û guhdar dike, êdî em jiyana wê jî bi we re parve bikin û bi hev re jî em nas bikin, em derbasî cem wê bibin. Dema te xweş be yadê tu çawa yî? Sax bê elhemdulillah dema we jî xweş bê hûn sax bên Xwedê te bistirînê miradê we bikê kurmanc bi ser kevên û îşallah em bibin dewlet û elhemdulillah. Belê yadê tu çawa yî siheta te çilo ye? Walla elhemdulillah êşa Xwedê yî em pê memnûn in êşa Rebbil Alemîn elhemdulillah em dirin Li mêja xwe dikin xwarina xwe dixwin elhemdulillah vî halî jî elhemdulillah em nekevin min hêla xwe baş in nimet e. Belê em te nas bikin navê te tu qîza kê yî tu ji ku yî? Navê me Hedla ye. Qîza Xelefê Sînomê ez ji Giêtê ez Gabarî me. Belê serçava yadê. Û ew çar birê min in û ez keçik tenê bûm û nisîbê min hat ji nav kîka. Û birê min ez berdêliya birê xwe bûm, birê min ji xwe riyek revand, rabû birê min î digot wele ez nemayê dikim berdêlî. Min da bi qelen û qelenê min gişt da bi zêra û tişta û li min kir. Ez hatim vî welatî heya min zimanê wan nizanîbûm û karê wan ne wekê me bû, karê wan zehmet bû, ez delalî bûm. Yanî nisîb bû, bû çû e. Ê bi Xwedê em heft mal ez heft sala te malê mam şirîkayî bû, xesû bû, tiyê min xort bû, xesûa min hebû, jintiya min hebû. Yanî ez heft sala te malê mam dû re min veqetiyan. Zêrê min hebûn min firotin, me ji xwe re xanî kirî, min ji xwe re kulek kirîn, min çêlek kirî, min ewntî alî zilamê xwe kir kar kir. Mesleha wî birê wî wan tev hev bûn, derase bûn, terektor bûn, meslehe bû. Min jî miawntî pezê min hebû, zarokê min çûn medresê. Min pênc lawik anîn û min pênc keçik anîn. Eva me erê vê şa zeletanî bû, ca sê zaroka bû, du lawik û keçikek wê bû. Amînê xwedî bû. 18 sala li cem zilamê xwe ma û mir. Zilamê jî layê pismamê bavê wê bû. Ma entî dabûyê. Û bi Xwedê xwe em îca em diçûn, em diçûn çayê Evdilezîzê ez bi jintiya bi xeswa xwe re û bi tiyê xwe re û min di zarokê min keçik û ev bi lawikê vir û ev keçik bi min re bûn. Û em çûn çayê Evdilezîzê û ez çûm bêriyê û ez çûm ava kaniyê wek dibê Warek nemam lê dananî û kaniyek nemam av jê nanî û çiyak nemam dar jê nanî û kesek feleka me xayîn bû bir û nema anî kesekî nigê xwe li dewsa nigê ca hewas dananî. Belê. Ah. Ya dî niha mana vê ya çi ye te got? Ev gotin ev wek sewala hûn ji min dikin yanî ev wilo yanî wilo ez jê hatî bûm ev kar giş kiriye. Belê. Em ê sê meha du meha bimana nanê sêrê li wir lê dixist û me toraq çêdikir û me dew dikila ez û xeswa xwe bûn û du zarokê min bûn. Ê em dihatin îca wexta deraste dihat ser dada îca me pes danî em dihatin gund. Û wexta bi qîzanî jî A qîzanî jî ez delalî bûm, min kar nedikir, min şixul nedikir. Kutilkê min bê pîvaz bûn, şamborekê min bê pîvaz bûn. Ez û lawkekî birê min hebû. Ca min û bûka xwe bi hev re diwelidîn. Ez a talî bûm, bûka wê a ewilî bû. Lawik bi mir şîr dida, ana zarokê a pêyî lê nediwecibîn, keçikê a pêyî lê nediwecibîn. Ê me bi heftoka dilîst û me morîka dilîst û me bi hoqê dilîst û me bi tişta dilîst û me bi delalî bûn. Ê îca heyanekî em bûn qîz îca me nan lê xist û me hevîr kir û me pez dot û me çêlek dot û me kar kir û me şixul kir û me emel kir. Ê nisîbê me hat em hatin nav kîka. Ê yanî nefs jî li vê derê jî wilo yanî. Heyanekî anha û îca zarok lawik cihê bûn çûn me wan zewicandin medrese kirin xelas kirin zewicîn. Ê di staz bû ji yekan se anî di law keçikekî hebû ana li Elmanyayî û sê keçikê min li Hisiça mêr in ava ez jî keçikê û yek çû rehmetê û hûn sax bûn bi Xwedê ev. Ya dê niha ewqa kar te kiriye û em bêjin ewqa sal hatiye derbaskirin temenê te ana bûyî çiqasî? Emrê min ser heftê re çêbûyî. Erê law ser heftê rana ev layê min di ser nêzika şêst salî kiriye min ew erê ser heftê re 75 wextî bigihe heştê yanî erê law. Ya de ewqa sal we ket daye û hûn teebîn û we kar kiriye. Erê welleh. Tu karê xwe çawa dibînî? Yanî te tiştekî xweş dikir baş bû? Xwedê wexta mala me re û me re cihê û zarokê me re xweş bû. Me dikir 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 heya êvarî me mirîş xwedî dikir û me elo xwedî dikir û me çêle xwedî dikir û me pez didot û em çûne bîstanê edî datanî û êvarî me em dihatin em radiketin hemû xemê me tune bûn em me digot qey me karek nekirî me digot qey em neteebînê. Ne wek ana ana yanî çiqas xweşî çêbû rehetî çêbû eyalê me çûn erê me re tenê dimînin te'deyê zehmet e. Ez û keçika xwe bavê man bavê jî çû ê zarok dikin nakin dibê werin beled. Em dibê hundirê me stara me ye em herin beled ji xwe. Mesrûfa me mesela ew bidin me milk tê bi era me didin me keçika min wezifî. Elhemdûlileh. Bi Xwedê komek zêrê min hebûn min giş firotin. Min pê çêle kirî min pê pez kirî min pê xanî ava kir min pê yanî min sade Belkî nîv kîlok zêrê min hebûn erê wallah. Elhamdulillah bi Xwedê xweş bû. Ê anayî cam pal didin wek şirîta min seceleyê xewa me nayê hezar fikrê di bala me kevin û di hemû xemê bên bîra me yanî. Belê rast e. Berê yadê tim hûn di nav liv û tevgera kar de bûn. Yanî we wer kar dikir tiştek nedihat ser Na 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 em bi dinyê nedihisiyan çilo law. Giberî bibe eyd me yê zarokê xwe hazir dikirin û çek ji wan re dikirîn û min digot zê her mala bavê xwe eydê ye destûra min dan eydê e. Ê birên bihatan dû min ya wexta zilamê min sehera wî hebû min dibir. Em diçûn zarokê min destê wan hine dikirin êvara eydê direqisîn sibê li eydê digeriyan. Em mesela sibûekê pê şeş rojan mala ahlê xwe diman zilamê min dihat dû me me tanî. Xweş bû, ew ça xweş bû. Ca me hebû, bavê me hebû, birê me, jinbirê me di hundir de bûn xweş bû. Belê. Tu bikî neke çûn û hatin xweş bû, mêvanê me re pir dibû. Erê wela, erê wela law. Û ca bi Xwedê ez hatim vê derê jî bi Xwedê ez elimîm kutilka û şamboreka û nanê sêlê, nanê tenûrê min qîzanî jî lê dixist. Û me hemî çê dikir û wexta zilamê mêvan dihatin digoyê malhazirî tu zanê, ê berxa tu zanê, ê çîkê tu zanê. Ew wî nedihat heya nekî xwarin hazir bibe ya bihata raşt ev raş mêvanê xwe digot tu zilam î yanî digot a. Gelekî wilo hurriyeta min dabû min, destûra min dabû min. Zarok ji eskeriyê dihatin gava diçûn. Min digot ka mesrûfa wan bid wan zarokê herin. Digot ma pere li cem te ne û zarokê te ne ma hema tu çi di zarokê xwe bi zarokê xwe vera bin. Eh wilo. Saeta wî xweş be. Wilo hiş çawa tu gorê xwe bi tu Gelekî gelekî eh. Digo, birê min digo vera eniya me hewlo ji ber te bilind bixwa min tu li nav kîkayî welatê kîkayî û xerîb û û bera serê li min ji ber te bilind e. Heta ana heya ehlê xwe tira kirîvanê min ev dê ca hewas ev dê ca hewas elhemdulillah. Tu xerabî. Niha tu bi xwe milî ye. Ne wilo? Gabarî me eh eh. Destpêka te hat vê dera te jiyana kîkana dît ketina wan di gotinê wan te tu bikî nekî zehmetî Min nizanîbû ez xerîb bûm. Min nizanîbû ez yek tenê bûm, ez delalî bûm. Ez çûm kar nekiribû. Ez çûm çolê nav bîstên. Min ê ez cûr baniyana şebeş bidan hev baniyana min digot xwezî ana ana teyrek ba me ez bifiriyan biçama geyd min daniya. Me re aciz xerîbî zehmet e. De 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 heya me re îca zarokê me re çê dibûn me re diellim îca wexta birê min dihat dû min ê mezin. Digot elhemdulillah keçika te hey xwe me îca sebra te pê tê û îca nema tu wêriya me dikê. Ev dinya wilo ye guhertin wer çêdibe sal bi sal tê guhertin. Erê keçika min dinya wilo ye wallah dinya. Niha ya dê karê wekî din meselen di nav gund de te tiştekî neh dikir wê çaxê. Yanî misal xanî wan kelpîç te dît Min kelpîç ne min kelpîç nebirî bes wexta ev xanî me ava kir ê ê me yê dê biçûk bû. Piştî min kulek milekê xwe firot alî zilamê xwe kir û bes kirîn û derî û şibake û tişt ê îca herî dikir. Heriya vî xanî ji der bû ji hundir Kiş wî kirî min wî bermîla me av kişandî ji bîra hêlê herî kirî û min giş kirine ji di loqê wilo min dane destê wî wî dîwar seyandin erê wellah giş taba wî ye. Zarokê min hûrik bûn bes wexta hoste xanî lê dikir yanî eva şehê eva keçik û hewas. Di sêrka di herî dibirin ber destê hoste wexta û bavê wan jî imale girti û kerpîç didan destê hoste. Hoste ji tilmên der hiç xelef bû. Erê erê bi Xwedê. Yadê niha te jiyana nav gund çawa dî? Tu ana jî çawa dî? Bi Xwedê xwe em anha çûn û hatin tune kes tune yî. Yanî em zilamê min sê çar meha nisax bû. Ê mirinê bû yanî birê wî nedihatin ser, pêr nediştexilîn. Anha mir jî ev xortê ana pêrgî we bû, xwayî bûka min e, anha me re naştexilin. Em wan bi hev re naştexilin. Ev ê paş me jî tuyê min e. Û li gund mala Hec Îsa ev ê ji xwê tira li vir bûn. Diçûm mala wan qedrek didan min, min digot qey mala bavê min e. Hingî wilo ji min hez dikirin û digot digot jinkek muedeb û baş û biaqil û yanî me re sirra mala xwe dernexwe. Çi barî xelkê ji me re hez bikin der û cîranê me re. Wextê însan rast be û di heddê xwe de bike hez. Elhemdulillah elhemdulillah xwe elhemdulillah. Belê. Yadê te karê ser dista wan jî çênekiriye neqiş bi. Me me qenawî çêkirine bi elîfê sax. Belê. Û me qenawîç jî tedî me qenawîç wilo xerbûl bû me dikirî me li hêzar dixist didirût. Me ew jî devê bi elîfa çêkir me qewkê dîwara çêdikir me bi elîfê xwe neqişandin. Me biznarek dîwêr didikuta bi şev bi rovara nedibûm şevê rûniştim ber lempê. Belê. Ya tenteneya nexş dikir qena wî jî çê dikirin belê. Belê. Kehreba wan jî tune bû te dî te got li ber lempê. Na na tune bû ber lempê. Çawa debara xwe dikir û çawa derbas dikir. Me esir lempê xwe tije gaz bikirana û lempê şûşê xwe bişiştana û haziriya xwe dikirin û mesel ê fanosê nav kuleka hebû me tije dikir me bi şev me heywanê xwe êm dikir me berra ser êm didan me dan dikir me berxê xwe difirotin me. Yanî min hîzê rûn tije me dew dikila hîzê rûn tije dikir. Zilamê min dibir difirot rûnê hir difirot me li ber xwe digeran me misada zilamê xwe dikir. Belê rast e. We bi hev re kar dikir ji eweliya te hat vê dera heya anka. Ew heya ino xelas gihat demekê we nema kar Ew giha ew li ser meslehê bû diçû ser terektorê du meha diman erda şotin wî birayê xwe li çola bûn erda şotin wexta de rastê diçûn. Mûsimê derdiketin ez û zarokê xwe ez û zarokê xwe diman. Teb'an zarokê mezin bûn bûn ê medresa bûn sefê niha û deha û ê çûn beleda xwendin û ê elhemdulillah. Belê. Yadê niha tu bi xwe jî tu diçû dibistanê wextê tu biçûk bû yan na? Wê çaxê medrese hebû? Wexta erê wela wexta ez keçik bûm medrese hebûn lawkê birê min ê camê mir şîr dida diçû medresa girmegîr li gund bi xwe tune bûn vê taliyê medrese li gehê çêbûn e nediştin keçik her nediştin. Çima yadê tu bi xwe niha tu neçûye? Na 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 neçûm bes min ji wilo çûm cem Hingî kêfa min ji xwendinê re dihat, min Yasîn ji ezber bê. Mesela wek dihatim cem te, te îro dersek dida min, te digot ka dersa xwe bixwîn ji ezber bê. Min ê bixwenda te digot hew îcazê dersek di bidim te. Min Yasîn wilo ji xwe re xwendin. Heta ana ez dixwînim ji xwe re. Belê. Ê tiştê baş ev e, gimerek karibe jî tiştê hez bike bike. Û elhemdulillah û Xwedê te bistirîne û li mêja xwe dikim û saeta xwe û wek dibê me re xwedî namûs elhemdulillah wala min pênc keçik anîn zavê min dibêjin dibê te ne qîz anîne te xort anîne. Maşa keçika min î ji heyamê biçûktir ana qabileyî li Hisiçar cimlayê birê min î. Û qîza wê çar sala pênc sala tibisnan xwend ana keçika wê xericiyê mayî şehadayê bidinê eyadê jê rij keçika xwe re li hisi çavak. Û du lawikê û keçikek wê ne. Û a dijî lawik û keçikekê û a dijî a minî biçûk eva xwediya sûreta biçûk. Ew jî di lawik û keçika kê. Zarokên min giş di du nû sisên û di du nû sisên. Niha giş wextê tên cem te tu pê kêfxweş nabe, tu rehet nabe. Wexta tên îca keçik tên. Zarokên wan şer dikin îca bavê wan digo rehma Xwedê li miriyê te bibî. Ê digo qîza min tev di neyên zarokê we bi hev re tê şer dikin. Carê yek ji we werin. Ê digo na em bi hev re tên çêtir em hevdû dibînin em li hevdû vedihewin. Belê xebera wê wey. Tiştên berê tînin bîra xwe rûniştinê. Min ê got îro zarokê min hatin ez ê elokekê şerjêkim ez ê du dîka şerjêkim ez ê ji wan nanê sêlê lêxim ez ê ya kutilka çêkim ez ê ya şamboreka çêkim. Ê wexta zarokê me re tên mêvanê me re dora me re xweş. Belê rast e. Yadê niha wilo cilê te xweşik in, te ev jî li wilo ser serê xwe girê daye, ev hûn jêr dibêjin çi vana? Evaya hirbî Iraqî ne, ev tune ne. Ez çûm cem jinbira xwe, xeswa qîza min e jinbira min. Got wele dabû sîhan, got wele ca te hatî mala min û destvala çûyî, ev hirbî Iraqê nemane. Ev çend heb ê dibînin ji gunda tên dibin daweta nemane. Bûka tikê min got ka firoş min got çi riya dê ma keçikê min tune ne bûkê min tune ne ma ser heqê mamê min got tu milyonkê bide min ez nadim te. Tune ne vî Iraqî nemane. Belê rast û tiştê giran û wilo bi qîmet. Eywa û Xwedê vajê Kurdistanî berî Berî 15 sala ez û bavê wan çûn Dirbêsiyê dikana Emerê bû me çek dikirîn a xelefê me le bû a çekê meşhûr bûn me dikirî. Digo îşê te ne ji biha bûnî. Tu destê xwe dên ser kîja qumaşî kîja cawî li te li te tu biecibîn û ez ji te re bikirim. Belê. Saeta wî xweş be. Texsîr nedikir erê wela. Hezar rehme li gorayî bi li gora mîrgê te be. Belê ya dê rehma Xwedê Erê wela elhemdûlillah keçika min Erê te destê xwe jî neqişandiye. Xwedê evana Te modelê xweşik jî ji xwe Birê min nedihişt ne em bêvila xwe qul bikin û ne em deqal xwe kin. Îca em li ber berxika bûn sê çar keçik. Îca me tenya paporê dibir û şîrê ca keçika. Me ji xwe têxta kevçîkî tişkî me dibir çolê û darkekî ji xatê me pê li hev dixist. Me pê ji xwe dineqişand îca du derzî. Û ca me wê bikuta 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 heya xwînê têr davêt. Piştî tevizin nema dê ji. Û ca rokê du roja dima me dişiş jî dikeve bin cild. Dikeve bin cild. Belê. A dilê te jî hîna hinakirî. Bi Xwedê serê xwe hine dikim. Ana dinya sar û sermayî serê xwe hine dikim. Tilîkê xwe hine dikim. Porê min nema. Porê min pir bû, pir bû, pir bû. Wexta ez hatim cem vê mala me, guliyên min ber pişta min de bûn. Awlo. Belê. Elhamdulillah. Ya dê em kêfxweş bû me te nas kir. Tu sax bê û çavê me hatinê ya ehlen we sehlen. Tu mît li bernamcê me dinerê ji ana te xwe nere. Çi cara tu hat tu nêzîk bû wer ser çavê xaltika xwe tu bê ya ehlen we sehlen ser çavê me. Em ê werin cem te jî. Û ez silavê xwe li kurmanca gişî dikim û li ca şehîda dikim û li zarokê xwe yî Elmanya dikim û li merivê xwe dikim, merivê min giş li Elmanya nê û li Kurdistanê nê û li Guhê tên û çavê gişa maçî dikim û ji ser çavê min hatine xwe. Saet xweş bi yadê. Tu sax bi Rebî tu sax bi. Dayikên hêja û delal bi hêviya ku demeke xweş li gel me qedand, niha jî ji bo we dibêjim bi xatirê we.